وەکە تابورên yepece hatibûn avakirin ama ya yekemîn wisa di dêrikê de bû taburekî tenê quwetên dêrikê bin û ev quwet jî xweser tenên hevalên jin tabura Şehîd Azadiya yekemîn bû. Avakirina taburekî wisa di demekî wisa de weke ku tu dîrokê bi tîpên zêrîn binivîsînî. Dîrok jinû de hat nivîsandin, dîroka ku qet nehatî nivîsandin yanî jinû de were nivîsandin. Wateyekî ya pir cuda hebû. Yani weke hevalên jin kesekî ku bawer nedikir ku jin rajê sîlah ew jina ku malê de kar dike ku tenê wisa tê zanîn ku tenê karê wê malê de bê firaxa bişû xwarinê çê bike bi zaroka ve mijûl bibe xewn û xeyalê wên herî mezin jî tenê ku malê ve mijûl bibe yani çi qasî jinekî xwe azad bibîne yan jî jinekî wisa xwe pêşketî bibîne tenê xewn û xeyalê wê di wê malê de ne. Avakirina taburekî wisa xweser û tenê hevalên jin bi serê xwe tiştekî nû bû û dîrokî bû. Ji ber wisa wateyekî ya pir cuda hebû. Cenne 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 Vallah ya vatanna Cenne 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 Vallah ya vatanna Ya vatani ya حبايب يا بتراب الطيب يا وطني يا حبايب يا بتراب الطيب